Li Amedê sazî û dezgehên ziman û çanda kurdî digel partiyên siyasî ji bo Roja Zimanê Dayikê çalakiyeke girseyî li dar xistin. Çalakiya ku roja Şemiyê bi beşdariya sedan welatî pêk hate, pankartên ku daxwaza statûya zimanê kurdî dikirin hatin bilindkirin. Meşa ku bi erbane û dirûşmên li ser zimanê kurdî li dar kete heta ber peykerê mafê mirovan dewam kir. Hevseroka Partiya Herêmên Demokratîk ya Amedê Sultan Yaray daxuyaniya hevpar xwend û tê de behsa zext û zordariyên li ser zimanê kurdî kir. Bêguman nêzîkatiya desthilatdariya dewleta Tirk a niha ya ji bo zimanê kurdî raste rast bi nêzakatiya hemû nirxên kurdan re têkildar e. Wê destnîşan kir Kurd hê jî bê statû ne û kurdî li parlamentoya Tirkiyeyê û li dezgehên dewletê hê jî zimanekî qedexe ye. Kurdî serbest be, kurdî bibe xwedî statû, bibe zimanê fermî, hemû mafên kurdî di zagonên bingehîn de bên mîsogerkirin. Ji pêşdibistanê heta zanîngehê bi kurdî perwerde bê dîtin. Helbet pêkhatina vê yekê jî bi tekoşîneke li her qadê ya asta herî zor de pêkan e. Beşdarên daxuyaniyê dibêjin statuya gelê Kurd daxwaza perwerdehiya bi zimanê dayikê ji bo hemî Kurdan xeta sor e. Çend beşdarên xwepeşandanê a li ser ziman jî li ser girîngiya zimanê dayikê hizrên xwe wiha parve kirin. Zimanê Kurdî bi zimanê me ye, jiyana me ye. Jiyana me ye. Jiyan tiştekî xweş e. Em wî vî zimanê xwe em dijîn. Em vî zimanê xwe serbilind in. Bora me zimanê Kurdî yasax e. Em Kurd nika qulamî bikin. Tirk kane qulamî bikin, em Kurd nika qulamî bikin. Lê bê hesabê wan davên zindana, bê hesabê wan ceza dide. Yanî tişkî ji me re serbestî tune. Li tu qeday serbestî tune. Yan destê wan de ne. Wek esîran em. Pêwîstiyê pêwîstiya me bi viya heye em her her însan malê xwe da bi zimanê kurdî biaxivin. Em derketin li wesayîtê siyar bûn em çûn cikî em bi zimanê kurdî bi bi dayîn û stendina pazarê û em her tim zimanê kurdî bi kar bînin em ê zimanê kurdî wenda nebe. Ji aliyê dinê ve Şaredariya Bajarê Mezin jî ji bo Roja Zimanê Dayikê resepsiyonek li dar xist. Hevşaredara Amedê Sera Bucak li ser girîngiya rojê axivî. Ez ê 21 ê Sibatê Roja Zimanê Zikmakî ya Cîhanê pîroz dikim û bibêjim bibêjim hevceyê ku zimanê me, Zimanê kurdî bibe zimanê jiyanê, bibe zimanê rojanê û bibe zimanê perwerdehî. Hêjayê gotinê ku Bucak li Almanyayê mezin bûye û kurdî baş nizane lê piştî bû şaredar hewl dide ku kurdiya xwe bi pêş bixe. Şaredariyên Amedê jî di çarçoveya Roja Ziman de kartên kurdî li bazaran belav kirin û çalakiyên cûr bi cûr li dar xistin. Pêşwaziya wan bikin wê ew jî mecbûr bin kurdî biaxivin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.